مسلمانên Rojavayê Kurdistanê zêdetir ji nîvê rojên rojiyê di meha Remezana îsal de qedandin. Keş û hewayên bazarê jî bicewşin û di keliyên berî banga iftarê de her kes bi lez û bez dixwaze di zûtirîn dem de pêwîstiyên xwe dabîn bike û bigihêje sifreya iftarê teqûlgel malbata xwe bifitire. Di van kêliyan de qerebaliqeke zêde di nava bazarê de çê dibe. Lê çêjeke wê ya taybet li cem rojîgirtiyan heye. Ev kêliyan ha ji bo te têne çi watê tu çawa dibînî? Dibêjim ev kêliye hanî herî xweşin di rojê de kes ji însanê rojêgir re ji ber ku heger karibe teዕبا ew rojê kamil jî دوا کلیه هذا بشکیش بیاد که بگو بری هربت الآوا که بری الخوارنه که بیشم کلیه هری خوشن در جم انسانی روزی گره یعنی. أجواء رمضان قال لك يخشن عالم بكيفه عالم تدبينه بشاوة بكيف بكن بخشي وأفشند روجه معين هين ويخشتر به وروجه عيده بيروز بالإسلام حموي. هر دوان کلیان de jî xwestekeke zêde li ser xwarin û nanê germ çê dibe. Nan pêjekî nanê qalin dibêje ku ew bi zorê digihêjin ku xwestekên xelkê bicîbînin. جانا جي ششوني حتى بري ملا عشان شد بي الحماجين دين زمانانا ملت بي يعني اكثر كبي ناس عدد داويده ششوني حتى حفظوا ده دقه امريكا سكرن انا طاونا الحماجين Her sal li Rojavayê Kurdistanê keş û hewayên meha Remezana pîroz bi cewşeke pir mezin birêve diçe. Di demjimêrên berî dema iftarê de bi gerseyî xelk qesta bazarê dikin û berî banga iftarê bikêliyan cade û kolan ji xelkê vala dimînin. Candar Şernexî, Kurdistan TV, Qamişlo.